گوندê Kosa ser bi nahiyeya Raco ya Herêma Efrînê ye. Encama erdhêja şeşê Sibatê de hejmareke mezin ji xaniyên gundiyan ziyan dîtine. Rêjeya ziyanan cihêwaz e. Hin xanî tenê ziyanên sivik lêbûne. Lê hin xaniyên din jî derk û derzên kûr li wan vebûne û êdî gundî ji hilweşîna wan bitirsin. Lewre hejmareke mezin ji malbatên gund malên xwe bi cih hiştine û kon li hewşên xwe yan li derdora malên xwe vedane û li jêr wan konan jiyana xwe didomînin. Jarkê erdhej çêbûye, xane peqîne, xane seqet bîne, xane hedibîne û nexweş hene, bêhacetê dêrmînine û em jî bi hacetê mewad xîzawiyê ne, çaderan e û hiçik pir tasvîra çêbîne nevîrin hin hunde tasîgê xane bi ser de bikeve got ey hez îqtîdadiyekî çêbêse êkê ji nidayê bi ser qeçika de bikevin cokê jî merad nefsî bi gêndara çêbûye. Ji ber kêmiya konan her çend malbat li jêr yek konî de dijîn. Lewre nişteciyên gund bangî rêxistin û saziyên mirovî dikin ku kon û pêdawîstiyên din ên jiyanê ji bo wan dabîn bikin. Ramil bin çadirê ne em pêş eylad bin vê çadirê dane. Em ji xwestekekê ji we dixwazin ino ji me re çatine. Em ketin bin vê çadirê wekî dibî em pêş eyla hûr û nebişûrane. Her malekê eqel jî bin şeş heft meyra re tune heye. û xwanit me giya seqetine. Em nikonin ino têda roberûnine. Em ji wê em wetine ketin bin vê çadirê. Em ji yardimekê ji we dixwazin û heta niko 22 û 23 rûne kesî negotî ino hûn mirine û mane. Gundê Kosa 22 kîlometreyan ji bajarokê Raco, 47 kîlometreyan ji bajarê Efrînê û tenê 2 kîlometreyan ji sînorê Bakurê Kurdistanê dûr e. Hejmara nişteciyên wî li gor amarên herî dawî pêş dagîrkirina Herêma Efrînê 1088 kes bûye. Çavkaniyên ku ji gund ji Rûdawê re axivîne û dîmen taybet şandine, diyar dikin ku ziyan gihiştiye ji sedî heştê ji xaniyên gundiyan. Li gor heman çavkaniyan, li nêzî gund çiyayek bi navê Çiyayê Benê Birîkê ji Kosa heta Penêreka û heta sînorên Bakurê Kurdistanê qelişiye. Kevir welatên mezin jê weşiyane. Lê tu ziyan li gundiyan nekirine. Hüseyin Umar, Rûdaw.